دربارەی ئەلیکاری و هەماهەنگیە هەردوو وڵاتên تورکیا و ئەمریکا لە منبجە سووری سەرۆکاتیە تورکیا ڕاگەهاند ku nêzik dê cîbcîkirina dewriyeyên hevbeş li gel Amerîka li min bicê dest pê bike. İbrahim Kalin berdevkê bi navê Serokatiya Tirkiye di Kongreyekî Rojnamavanî de roja înê ragihand ku kar li ser dewriyeyên hevbeş li gel Amerîka li min bicê Sûrî ber bi dawî hat û nêzik dê cîbcîkirina wan dewriyên hevbeş li min bicê dest pê bike. Kalin herwiha di berdewamiya ragihandina xwe de tekez kir ku ew ê hemî deveran li Sûriye û di nav wan de deverên jêr kontrola çekdarên YPG yên ser bi pêdê ve ji terorîstan pak bikin. Berdevkê bi navê Serokatiya Tirkiye İbrahim Kalin serbar kir ku niha beşên pispor li Tirkiye kar li gel Rûsya di qadê de derbarê cîbcîkirina rêkeftina Idlibê dikin. Serbarê got Tirkiye proseyên xwe bo bihêzkirina xalên çavdiriyê li Idlibê berdewam dike û niha niyaza Tirkiye tune ye ku xalên xwe jî zêdetir bike. Herwiha daxwazê civaka navdewletî kir ku beşdariyê di proseya siyasî de li Sûriyê bike. Jaliyekî din ve Serokatiya Tirkiye ragihand ku Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di 23 ta 27 vê mehê de seredana Amerîka bike da ku beşdariyê di karên gera komeleya giştiyana tewên yekgirtî de bike. Kalin daxuyanî ku Erdogan dê roja 24 vê mehê beşdariyê di civîneke astbilind de derbarê koçberiyê de beşdarî bike. Biryara gotarekêl pêşiya komeleya giştî di 25 vê mehê de pêşkêş bike. Herwiha derbarê karên gera heftê û sisiyan ya komeleya giştiyana tewên yekgirtî biryara Serokê Tirkiye hejmara kevdîtinên dualî li gel Antonio Guterres emîndarê giştiyên tewên yekgirtî û hin welat û hikûmetan encam bide. Lê derbarê civîna Erdogan li gel Donald Trump hîn ev yek nehatiye zelal kirin.